Guhdarên hêja em carek din bi xelekekî din ji bernameya Kêliyên Hunerî bi we re ne. Hêvîdar in hemû kesên ku me guhdar dikin carek din carek din dubare bi vê xelekê me, bi vê dayîn standinê me, bi sohbetê me bi mîvanê îro re kêfxweş bibin û kêliyên xweş derbas bikin. Em îro berê xwe didin bajarê Qamişlo. Bajarê Qamişlo tê naskirin bi bajarê Evînê. Qamişlo bajarekî fireh e, mezin e û di nava xwe de gelek hunermendan, gelek rewşenbîran û gelek kesayetên ku bi hunerê re mijûl dibin dihewîne. Îro jî mîvanê me wê hunermend, dengbêj Zêdan Bavê Ferîd. Belê mamoste tu bi xêr hatiye bernameya Kêliyên Hunerî. Sax bê. Gelên guhdarê delal û hêja, ez berî her tiştî ez tême çavê hunermenda li her çar parçeyê Kurdistanê. Ez mêvanê vê xeleka Radya Dengê Gel. Em ê. Em jî mamoste gelek te spas dikin ji ber ku tu îro mêvanê me ye. Bi rastî jî hemû kesên ku niha me guhdar dikin, îro di vê bernameyê de em hunermend Zêdan Bavê Ferîd pê re sohbetê xwe û nîqaşê xwe em berdewam dikin. Berî her tiştî em dixwazin vê nas bikin. Mamoste Zêdan Bavê Ferîd ji ku derê ye, ji kîjan bajarî ye, çawa dest bi hunerê kirî, em hinekî wisa behsê çîrokê te yî destpêkê bikin. Berê mamoste, berî her tiştî ji biçûkaya xwe de ez li Qamişloka Rengîn çêbûme. Di kîjan salê de tu çêbûye? Di sala 54. 54, Ha, ez hatime ser rûyê dinyayê. Emrê min, bawer bik emrê min deh duwazdeh sal bû, min heşt strana dikir. Min ji xwe re guhdariya strana dikir, li oda dengbêj dihatin, min ji xwe re guhdariya wa dikir wê çaxê. Min ji xwe re distrand û kêfa min strana li gelekî dihat. Li gundê me yê Hilêliyê, em li Hilêliyê bûn. Salekî men'a strana kirin li Hilêliyê û daweta kêf û eşq li Hilêliyê nema. Bi dev Em ê bêjin mûsîqa tune. Em çend xort hevalê hev bûn, emrê me bû 15 sal. Me çend xorta pev re digot, wana li me vedigerand. Me dîlanê xwe çêdikir Hilêliyê. Salekî û du du û sêya û çara û pênca di vî hawî. Heta ku rokî bi ser ket û car dî bû wek berê û dawet û govend û dîlan û bû weke berê. Îja min gelekî heştirana dikir. Ez bi kê min demej bûn, Hemed Arifê Cizîrî re. Belê. Berî her tiştî. Kêfa min gelkî jêr dihat û me stran heta emrê me bû 25 sal. Me komek ava kir, me komek ava kir, me navê komê kir Koma Pala. Em çardeh enda, sêzdeh enda bûn. Ez û Selah Resûl û duwazdeh me re, di yazdeh me re. Me karê Eyda Nîrozê dikir û van tiştê wilo. Teban wê çaxê bi dizî bû. Qebwa mala Cim'a me çû jê siwal kir, min got ya hûn vê qebûyê nadine me, em ji xwe re Eyda Nîrozê Me sê meha prova dikir. Bidine me ku em ê bidin we. Rabû me ew qebo paqij kir û em belişin li strana û eydê Nîroza, ewel eyda Nîrozê em derketin li ba metar li Hilko. Yanî hebû 200 însan, 300 însan. Cîhaz me têrî motorê biçûk hebûn. Me derdixistin. Me stran gotin, bû êvarî, siyasiyê şand dû me. Em ê çi bêjin? Yaw me got çi bêjin? Walla va şandinê dû me. Fexrê Rawî hebû, tescîlatê wî hebûn, eleqetê wî bi hikûmetê re bû. Me çû jê re got, me got yaxê walla em nizanin cewaba xwe bidin. Em herin em şandinê dû em tu bê çi got ez ê bar bê. Xwedê min mer hat ji war got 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 ev çi eyd bû hatine çi ev eyd Nîroz ma re şû eyd. Ji war got xêyo hede eyd Nîroz mitil heflê em bîsewû mitil beqûlû eyd el um. Ji war got wilo got got eyd el um me jî got he. Dibêjin cejna dayikê ye. Ev cejna, cejna dayikê. We ji dewletê re demê ku di lêpirsînê de we gotiye ev cejna wek dayikê ye. Ev tişkî dî tune ye. Belê. Wela te ji me berda. Me got îro derbas bû îsal. Û sala di û a di û hin û no me zêde kir û me zêde kir û heta ku îja bû kon danîn û alem derketin û eydê Nîroza, eydê Nîroza li Qamişlo bela bû îja. Ji wî çaxî ve koma me koma pala bû. Me distrand. Bawer bike ji Xwedê tescîlatê me hebûn, kasêt me çûn li mala em digeriyan kî stranvanê kevê em ji xwe jê bisecilînin û em bînin. Malkê min ser digot filan kes ya û secila dê filan hunermend. Digot dengbêj wê çaxê. Me çû sere wê wê şevê mebsût bûn. Me da ji xwe lê guhdarî dikir. Em ji xwe hinkî jê dielimîn. Vê taliyê îja mielimê ji xwe li me stran çêkirin û bi hunermenda re û bi rehmetiyê Seîd Yûsif re û bi Aramê Dîkran re û bi Mehemûd Ezîz Şakir re û bi Selah Resûl re û bi Ebdilqadir Silêman re evane hunermendê me bûn. Rabû riya me Helebê jî ket Cemîl Horo hebû bavê Piling. Em çûne balê kêfa xwe gelekî ji ber danî û bi Xwedê me karê xwe wilo kêfa me ji strana û ji hunermendiyê re dihat û heta roja îro emrê me bû keza sal jî me dev jê bernedaye û hîn jî em bi dû de ne. Em dev jê bernadin jî. Min got xuya ye temenê te jî mezin e. Û te dest ji hunerê bernedayî heyna jî tu berdewam dikî. Dibe ez pîr dibim ama dil pîr nabe, dilê me pîr nabe. Îja em diçûne Helebê got dibihîst em li Helebê ne Cemîl Horo ne dişt em li otêla razên. Me distrand, îja stranê wilo hezîn meqamê Kurdaxiya min digot. Cemîl ji kêfa digiriya bavê. Ya û min got bavê piling xêr e tu digirî. Ya go go giriyê me giriyê kêfê qurba giriyê kêfê giriyê kêfê ne digrî bes law bêje bêje. Belê. Îja me ev stranê meqamê wa digotin. Û bi vî hawî em derbas bûn heta roja îro jî em dê jê bernadin û ez go ez mirim jî hûn ê li ser tirba min bistirînin. Ji dêvla xelk bigirîn bera bistirînin. Di wê demê de mamoste demê ku wîn ji Qamişlo wîn diçûn Efrînê û di vê rêkna de yanê zehmetî tune bûn yanê bi çi rengî bû hinekî We çawa dikir, bi çi rengî dikir? Wallah zehmetî hebûn mamoste. Erê. Zehmetî hebûn çima em çûne Cebel Seydê, em çûne Cem Cemîl Horo, em çûn mala wî. Malê we hebûn, kom dibûn, me ji xwe re distiran. Ema tu bêjê li şara û deveran bistirînin gelkî kêm bû. Hebû negotinibû bes o got te dî îştexalî ket bê qane me rosa dikir lek şo lîsan em sist dibûn. Yani dewletê ji we re digotin ne? Belê. Gotin ev ev çi ziman e, ev çi ziman e, ev çi stran in dibêjin. Şû em dixwînin tu. Erê. Xwedê me digot em kêfa me ji tirnan ertê û kurmancî distrînin û ê reqsê ne û wan tiştê wilo me digot me xwe xelas dikin. Erê. Qedexe bû yanî wê demê wisa qedexe dikirin ku bi kurdî strana bêjin. Belê. Erê. Erê bi Xwedê. Mamoste niha tu demê ku tu biçûk bû te bi dengê Mihemed Arif Cizrawî wên bandor bûn û em bêjin we we dest bi stran gotinê kir. Di wê demê de, di wê demê de yanî kesê ku stran digotin ji aliyê gel, milet ve çawa dihatin pêşwazîkirin? Yanî wisa çawa nêzîk dibûn? Çilo nêzîk dibûn? Ê me ez bi xwe me heş kê dikim ji te re got. Ema Aramê Dikran jî ket dilê min. Belê. Aramê Dikran li stranê qewmî jî digotin. Ji war digotin eşaq. Cîhaz ma cîhaz tune bû li şarê ne kovik bi dev bû. 12 heb bûn. Aram digot û li hev vedigeran şev çû êdî mat û hewtêr û mewan digotin roja aram ma kêfa me gelekî da me em ji xwe me guhdarî dikir. Şarê Uskakê bû digot eşaq. Salekî aram hate Hilêliyê bawer bike. Hate Hilêliyê Apo hate Hilêliyê. Xort bû. Gojêr dibêjin Abdallah Ocalan, Abdallah. Aramê Dikran strane go Heylo lo delal. Min dê rabû ser xwe go Aram go tê şoreşekî ji dû vê stranê tê pêxînê. Ev strana Heylo lo delal gelekî xweş kir Aram. Em zarok bû go ya çi got. Îja vê tenê bi ser ketin new çi go çi nego. Wê çaxê Xort û ola xortaniyayî bû. Hat Helilî daweta mala Salhê nav malê bû. Di dawetê de wisa. Di dawetê de. Ka mêvanê wa bû, ka hevdû nas kirin nizanim. Îja ji hev re gotin ku ev jêr bê Apo. Abdallah Ocalan ne digot Apo. Abdallah Ocalan ji Tirkiyê ye. Îja wexta qala şoreşê kir me nizanîbû şoreş çi ye. Me jê fehm nedikir. Ji heta xelkê ku bû di dû vê stranê şoreşekî wê bi darixînê ev aramê dîkiran. Mamoste niha em wek dibêjin ji xwe te xwe amade kiriyê tu stran bêjê û tu ji me re wek dengbêjî bêjê. Belkî berî ku tu bikevê nav bernameyê de jî we amadekariyê xwe dikir ji bo ku em bêjin bi bizq û tembûrê û lêxîn. Belê. A niha wek ku bê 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 bizq û bê tembûr wek dengbêjiyekê em dikarin niha ji te guhdar bikin. Ay delal, ay delal, ay delal, ay delal, ay delal. Delal qurba nabêna min û te de gidî yek dîwar e. Welatê werî hêdî hêdî vî dîwarî gidî bi kubarî ji navbêna min û xwe der kuro bîne xwarê. Erê were tewaba taximê sîng û birê min karê min xezalê alîk sêvekî dî ji te re yek hinare. Wela çiqa xweş e tebereka mala bavê kalê. Wela delal. Delayl delayl hey lolo delayl Delal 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 emrê min o Delayl heyrayn hîva me bilind e Xuya dike li azmana gidî gidî 14 şevî Şewq û şemala xwe daye zinara Mêrdînê Ameda rengîn Bejna qîz û xorta çakê bilê pêre dar û devî Wela delal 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 hey lolo delal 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 emrê min o Delal delal hey lolo delal Lolo laviko ez nexweşim Îro ta digirim Dên û bala xwe dimê Rojê ji roja dîtirê gidî gidî Xerabtirêm Wela ji kul û mereqê dinyayê min serê xwe danî ez raketim Di xewna xwe de gidî min dî ez dimirêm Wela av û kefen û sabûnê me aşiqî Gelî gundiyan û cîrana hêdî hêdî vaye hazir kirin. Min şûştin serdarê darbestê kirin. Çend hevalê min hebûn min serpîkê delal xwe dikirin. Wele dikan baxê gundê me de sikaka çep û rast hêdî hêdî bi kubarî ez derbas kirim. Di ber derîkê mala bavê delalê dilê min keçikê re ez dibirêm. Min dî delalê dilê min keçikê û di hevalê dilşewitî hêsirê çava mixabin hêdî hêdî bi guhkê dismala delal pakiş kirin. Wela derdê dila zehfî zorî zehmet e awirê çava tûj bûn min dî kambaxê kefen qul kirin. Wela gelî hevala min got min deynê ez ê ji do pê çêtirim delayl delayl delal delal heyrano delayl delal delal emrê min o. Tu her hebê, tu her hebê. Sax be mamoste. Ev çîrokê vê dengbêjiyê te gotî çi ye em hinekî wisa hinekî bi devkî jî te dî di kurdî de dibêjin wêjeya devkî jî heye. Belê. Em hinekî wisa dikarin wisa ji te guhdar bikin. Belê mamosta. Ez ji derdê dilê xwe dibêjim mamosta. Her însanekî derdekî wî heye. Belê. Ku ez dibêjim yanî tê ber çavê min, çavê min tên girtin. Ez dixwazim wilo stranê evê melûlî bêjim. Ke enew ser xwest dibêjim ez. Wextê ez bimirim wilo min ser piyê xwe xwe kirin îja ji derdê dila derdê evîniyê zehmet e. Wextê got ber derîkê mala bavê delalê dilê me ez derbas kirim. Min dî delalê dilê min keçikê û çend hevalê dil şewitî hêsirê çava mixabin bi guhekê dismala paqij kirin. Wê şaxê awirê çava tûj bûn min dî kefen qul kirin. Min got min deynin ez ê ji do û pêr çêtirim. Li ser dilê xwe derdê xwe ez dibêjim. Belê. Belê. Bi rastî jî yanî dengbêjiyekî xweş bû. Em ê sohbetê xwe û nîqaşê xwe berdewam bikin. Kerem ke mamoste. Lê em ê stranekî te yê ku bi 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 tembûr û bizqê em ê guhdar bikin û piştre jî em ê sohbetê xwe berdewam bikin. Mêvan mêvan mêvan. Mêvan, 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 bav û dayik û xal qurban. Taştekî ji mêvan re çêkim mêvan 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 can berxekî jê re şer jêkim bav û dayik û xal qurban berî mêvanê xwe birêkim mêvan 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 can Sîng û bera jêr pêşkêş kim bav û dayik û xal qurban. Mêvan şivanê berxûmiya mêvan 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 can Pez çêran di li dor geliya bav û dayik û xal qurban. Mêvanê min berbekvan e, mêvan, mêvan, mêvan can. Tevî pêşê wî şiman e, bav û dayik û xal qurban. Mêvan şivanê van bizina mêvan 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 can Pez çêran de li dor kezina bav û dayik û xal qurban. Mêvan şivanê van karêka mêvan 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 can Pez çêran de li dor kezina bav û dayik û xal qurban Mêvan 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 can Mêvan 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 bav û dayik û xal qurban. Belê mamoste gelek gelek spas ser vê stranê bi rastî stranekî pir xweş bû stranekî wilo bû yanî mirov pê re wisa kêfxweş dibe yanî bi rastî jî bi dengê te jî bi awazê te. Ev stranê mêvan stranê kê ye bi çi rengî hatî çêkir em kinekê hinekî behsê wê bikin. Mamoste ev mêvan yanî weke ku mirov bê mêvanê te. Çû mêvanê yekî û qedrê me girtin û qedrek dan me, me ev stran ser mêvan got. Belê. Mêvan xortekî delal bû, xortekî hêjayî bû, me ev stran ser got. Ev strana xweş mêvan, mêvan, mêvanê te ne meselen taştekî ji mêvanê xwe çêkim, berxekî ji mêvanê xwe şerjêkim, berî mêvanê xwe birêkim, sîng û bera jê re pêşkêş kim. Van stranê wilo, van gotinê wilo me yeko yeko ser ev du tebiqan dir bê mane û me gotin. Me dirêj kir. Yanî we we qedrê we qedrê mêvan pir pir zêde jî girtê. Me girt, li wî qedrê me girt. Rabû me stran ser bû. Me ev stran çêkir. Belê. Ha. Bawer bike çû mêvanê yekî heta ev stran çêkir. Yanî tu mêvan bû. Ê mêvandar jî yanî wisa demê qedrê we girtiye, demê bi we re bi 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 wacibê we rabûye û rûniştiye em bêjin bi we re em bêjin nav malê de ew kiriye. We jî wek stran li ser wî çêkir. Ji kêfa re bila bo stran me çêkir ser mêvan û çawa qedrê me girt mesela ev stran ser mêvan mêvan me got. Mamoste tiştek heye di kasetê di stranekî Mihemed Arif Cizîrawî de behs dikir digot min guhdar kir digot stranek wisa wisa ji xwe nayê dibê stranek leh çîrokê wê hebe. Tiştek çêbûye, Serpêhatiya wê hebe. Serpêhatiya wê hebe. Wisa yanî dibêje Mihemed Arif Zirayî dibêje işte stranekî wisa hema wisa ji ezmana çê nabe yanî. Dibê ileh çîrokek wê hebe. Ebeden. Ew çîrok jî di nava civakê de hatibe jiyankirin. Belê. Ca hunermendên berê jî ti jî yek ji hunermendên berê ne. Ti ji wan mêrî. Demê ku em bêjin wîn wîn diçûn civata, wîn diçûn bajara, wîn digeriyan. Yanî ode hebûn wisa û we jî tişt didîtin we wisa çêdikir. Hinekî behsê wê demna bikin yanî ger û geştê te geryanê te em bêjin demê çêdibû em bêjin li Qamişlo bê ez nizam tu çû Kobanê te behs kir tu çû îşte milê Efrînê milê Helebê Şêx Mexsûd Cebel Seydê ji te jê re dibêjin we dengbêj Cemîl Horo. Cemîl Horo dît. Em hinekî behsê wê wê tiştina bikin yanî. Ji ber zanê Selah Resûl hevalê min bû û Seîd Yûsif jî îja ku hefelatê û dawetê Kurd daxiya çê dibûn. Ku sinetbûna zaroka ba dibûn xwedî pere, hingî pere ji wan dida. Tebîetê ku wilo bû îja em dikirin mêvanê xwe. Îja em diçûn em digihan ki em diçûn mala Cemîl Horo. Li wir Dar el Efrah hebû. Em diçûn wê dê hefelatê we li wir bû. Yekî ji min got Cemîl Horo ev e ya wê çaxê nuh ez erifîm ser. Zilam ki mirov emir mezin bû jî. Xalê Cemîl merheba got helen ser çava. Selah Resûl got got ev jî dostê min e. Berê wan hevdû nas dikir. Xwedê wilo em bûn dost û carê îja em diçûn ba Cemîl. Hefelatê wan a. Derkê di dua wilo tişt ser me eridandin min got ê me ez tişkî naxwazim. Dikur nedikim min got ev ez nagirim. Îja got ez dihatim wek radyokê hewî ji min re teksiya me hebû. Radyo ji min dişandin bi secelat min bi sece siyara xwe siwar dikir. Ema min digot pere mere ez na na navê mes. Yani tiştê wisa manewî we dikir. Manewî jî wilo ji me re hedî dişandin. Belê. Kêfa xwe gelkî ji me re tanî. Elî Tico, Ednan Dilbirîn hebû. Rehma Xwedê lê bil teva bê. Gelekî kêfa wan ji me re dihat û bi Xwedê em digeriyan. Dawetek kêfek li Kuba me xwe digihandî. Roja lehda min te anî ser cardê em ê dubare bikin ser aramê dikiran. Roja lehda li malê prova dikirin. Mala wî li ba hemamê bû. Ez niha mala wî nas dikim. Li Qamişlo? Li Qamişlo. Îja em diçûn Qamişlo. Ez û hevalê xwe Hadî jê re digotim û Hadî em herin îro aram belkî ala pro îja li cumbişê dixist me ji xwe re dûr ber siyê disekinî ew li ber şibakê ew prova dikirin ji xwe re. Heta xilas kirin min wan dirabûn. We bi dizî li wî dinerî Me bi dizî me bi dizî ji xwe re min rûdişt me ku vera me nevînê. Aram li hundir wî hevalê wî prova dikir li xurfa ku hebû. Îja heta vê tarê ez arifîm ser wela ji min re got Zeydan were were ez te bînim kuro ku tu dengxweşî xuya yê. Sêrop Tatyos ez li Kaziya Eyûb Şara dişixulîm. Serok got, Yaw Zêdan heye dengî gelekî xweş e aram. Zavê wî bû. Got, Vî nerokî ba me ez binerim. Wela ez çûm balê. Got, Siranek ji min re bêje. Molo ser dengê min zelal bû ez xort bûm saro bûm. Min siran got, Wela deng xweş e. Îja carna min lê dixist got, Lehda lehda were cem were cem min. Aram gelekî qenc bû. Îja demê bi dizî te lê dinerî. Min ji xwe lê guhdarî dikir. Piştre jî min siranî hîn gotinê jî. Bî resmî tu cem wî prova dikir. Erê wela. Hewqa kêfa me jêr dihat. Rastî jî em bi rêka vê bernameyê em carek din hunermendê mezin Aram Dîkran bi bîr tînin. Ji xwe piştî çend roj yanî çend roj din salvegera Aram yanî koçkirinê wî ye. Înşallah. Heştê tebaxê. Em hêvîdar in em jî wek li vi derê taybet li Rojava wek bîranînekî filan ez bar dikim ê çê bibe ji bo wî. Ez jî bîranînekî xwe bêjim. Bi kerem ke. Ji bo Aram Dîkran mamoste. Em jî demê em biçûk bûn em di komê de bûn. Li aliyê Helebê demê ku me Newroz çêkir, nindota heşta de carekê Aram Dîkran hat vi derê. Di gerê xwe de hat tevlî Newroza Helebê bû. Newroza Helebê ê bajar ê ê Şêx Mexsûd tevlê bû. Di demê ku ew derket baran hat. Ew wî dixwest li cumbişê bixîne jî û tembûr jî pê re hebû. Lê demê ku baran hat nexwest cumbişê lêxîne. Tenê mîkrofon girt, stran got. Lê di demê wî de baran hinekî hat. Ez ji wê demê di komê de bûm. Ez di koma govendê de bûm. Hema Xwedê lê bê. Min jî wisa ji ber xwe ve min got baran tê ez tiştekî bikim. Min wisa derdorê xwe nirî min dî şemsiyekê li wi derê heye. Min jî şemsiye girt û ez çûm ser dikê min jê re Bijî welleh. Min jê re şemsiye girt heya ku xilas bû piştre jî dawiyê wisa li wisa bi destê xwe li rûyê min girt got got saet xweş ji te re. Wisa em daket. Piştî gelek sala piştî gelek sala Erê erê. ew dîmen ji min re hatin. Bi rastî jî ez pir kêfxweş bûm. Ez zaro bûm biçûk bûm û ew dîmen ji min re hatin. Tiştekî pir ji bo min xweş bû. Mamoste niha em behsê gelek hunermendên berê dikin, hunermendên ku em bêjin niha çûne ser dilovaniya xwe û bi dengê wan û bi û te bi wan re te bi wan re jiyan kir yanê te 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 gelek em bêjin te jiyan kir. Vê gavê a vê gavê vê gavê hunermendên ku a niha nû rabîne tu çi ji wan re dibêjî? Mamoste, hunermendê me yê ana ez tême çavê te ve ji her çar parçeyê Kurdistanê. Ê min ez ji hez ji kevnetorî dikim. Stranê kevnetorî tarîx e, dîrok e, yanî armanca me ye. Kêfa min gelekî jêr tê û em hêvîdar in ev cîlê nû ji rabe ku hîn ji xweştir bike, kevnetor winda neke. Hêviya min ew e ku kevnetor winda nebe. Bes min çavê xwe vekirê min Rifetê Darî hebû bavê Lazgîn, dengûgêjekî bi nav û deng bû. Ez wî gelkî dost bûn, min kurê xwe jî di dawa wî de sinet kir. Ez gelkî kêfa min jêr dihat, dengbêjkî bi nav û deng bû, stranek saet û nîvkê ser hev dibû. Di oda de Emerê Kor hebû, Abdullo hebû, ev stranvanê wê kevn. Xwedê min ji xwe li guhdariya wa dikir. Îja vê taliyê me nerî stranê dirêj kes guhdarî nake. Rabû bi erebî dibê mewal. Aliyê me dibê lawik. Aliyê koçera dibê payîzok. Ev jêr dibê mewal. Ez hez van stranê wilo dikim bi kurtî yanî sê meqte, çar meqte ez dirêj nakim. Ez karim dirêj bikim ema ez dirêj nakim. Şevekê em giş gihiştin hev me got yaw em Mihemed Şêxo bînin ji Rifet re me got got wallah got hûn karibin bînin. Em hatin mala min li Hilêliyê. Me çû ji Mihemed re got ya axî got ez newêrim bêm lêxînim. Min got Mihemed got çi ye? Em riyadî bûn me heş xwe dikir. Min got hevalê min zehf in tu were me wek got kizbê vê da me kir. Min got ez ji dijî tune. Xurfa me tarî ye. Tê lêxîne bi Rifetê darî û hevalê me hene em ê rûnên û wextê tiştek çêbîn ji derîkî din re ez ê te derxînim. Bawer bike gijî ew kizbê bê da. Wela me wî anî, me wî şeceand. Kizbê bê da yanê wek derewa spî. Wek derewekê me kir. Ji ber ku kesên ku me guhdar dikin belkî carê bi erebî nizanin. Erê ha. Ez terceme dikim. Belê belê. Rabû Rifet got em ê me got çi sirên me got Rifet ji me sirana Fatma Saleh Axa. Hevala giş ez em 12 însan. Ji her 12 ez û yekî tenê mane. Bawer bikim 13 bûn jî. Ez û jêr bi Ehmed Smaîl Teyr ew jî sax e mane. Ê di giş çûne ber dilovaniya. Me got xeyo sirana Fatma Saleh Axa dibêjin. Kî mir lêxî min got mane va Mihemed. Mihemed got Fatma Saleh Axa. Wilo hema serê wê got min dî Mihemed nigê xwe lavê ser hev. Û raş wê bisqê min got bêtirs lêxî. Ser kêfa xwe û ya bo Mihemed rahiştî û Fatma Salih Axa lêxist. Rifet û Lulê nerî kuro got vî berê prova kirî hew lê ma ecê mayî mosîqa bû. Paqij bû. Mihemed Şêxo. Belê. Û ya bo Fatma Salih Axa lêxî. Ji ewil heya talî li mala me wê çaxê Fatma Salih Axa me secilan. El enaqîdu tedellet fe esril kerme we hatî xemreten ev Ehmed bê ji Ehmedê Teyro sax e. Ev bi erebî jê re muqedemakê dibêje. Îja hevalên hene dibê Mihemed Şêxo ev li Beyrûdê gotî. Min got yaxê wela ev li mala Zêdanê gotî. Wela li mala me ev siran hatiye gotin. Fatma Salih Axa o muqedeme li mala me hatiye gotin. Ne Beyrûdê û ne vir de û ne wir. Mero derewa li miriya neke. Te ji xwe re yanî îsan got çû ber dilovaniya xwe min re rastî biştexilê. Çima ana min ji te re got min got. Gelek kes dixwazin hemen ji bo. Bes xwe pêr yanî pê re bû. Û bawer bike Li ba min mezin bûye. Îja pîreka min hîn lawikî me bû Ferîd bû. Li cem me carê radiza dirêj bû Mihemed Şêxo. Me qedirî gelkî dikir. Xwedê rehma xwe lê ke. Û şerîf bû. Însankî bi namûs û şerîf bû û ji qewmiyeta xwe re derecê ûla bû. Mihemed Şêxo jêr şehadetbûnê ji bo Xwedê dimes. Hez ji stranê gotibê reqis û li ber bireqisin na. Stranêkî şe'r bûn û dengekî xweş î mexmerî li ser bû û deqa wî gelkî xweş bû. Îja karî Ebû Îsa hebû, em tev birayê hev in. Ebû Îsa, Mûsa jê digot Hecî Mûsa, kemaçeyê dixist û vê çend tembûrê jî ew tûl ew me re bû. Mûsîqarê me bû. Hema got tişt çêdibû me şand wî tune, mûsîqar tune bûn. Gerem digeriyan ku yek ji me li tembûrê xist me re. Ev karê me Mûsa me re bû. Min û Rifetê Darî re û Mihemed Şêxo. Mamoste tu tu zewicî ye û zarokê te hene. Çend zarokê te hene? Zarokê me du lawik in û sê keçik in. Ew jî di nava hunerê de zanin yanî stranan dibêjin? Keçikê min jî hunermend in û kurê min her du jî hunermend in. Ferîd li Swêd e. Seîd Yûsif diqelidîne û Aramê Dîkran diqelidîne bi herfil wahid û dengê wa. Ji wan bandor bûne. Ne mesele ye Ferîd. Sako, birê Aram em ê dubare bikin em hatin mala wî Sako got nexweş e. Kirîvê me ne. Min got Ferîd ka cimbişê bîn û em siyara min siwar min got em herin cem Sako. Me li deriyê wî xist şev e. Kî ye kî ye? Min got Zêdan e. Ê got kerem bike kirîv derbas bin. Ferîd jî derbas kir Sevrîd ewla xortaniyayî bûyîn. Got kî bi te re? Min got ev Aramê biçûk e. Çilo Aramê biçûk e? Min got niha tê ji te re lêxînê tê guhdar bikê. Û Ferîd rahiştî û stranê Aram lê xist. Û xeyo giriya. Yaw got ev ji kuranê vê kê ye? Vî bide min kuro min got kurê min e. Kêfa xwe gelekî anî wê rojê. Sako jê re digotin Sarkîs. Ebû Dîko. Ew jî Ermenî bû. Birayê wî bû. Birayê Aram bû. Ebû Dîko jê re digotin. Mamosta di navberî we û Ermeniya wê demê çawa bû li Qamişlo taybet miletê Ermenî û têkiliyê wan û bi hev re çawa bû wek civakî û. Min e ez ji te re bêjim. Îxtiyariyê wa hej Kurda nedikir. Xortê wa, bawer bike xortê wa hej Kurda bes her ma zilamê wa mezin hej Kurda dikir. Eremê Dikran bi xwe got, gotiye belkî we godar jî kir, ku bavê min gotiye, gotiye heta navê Kurda hebe terka wan neke. Ji ber wana em hemandin, ku Kurda em hemandine. Heta em daxistine Sûrî. Aram. Kurê min, ev wesîta min te ye. Belkî we bihîst derkê di radyo jî bû û pîreka wî derkê min jî guhdarî kir ku Aram ku te ba got ya got Aram çi dikir çi nedikir ku bi xwedê ez tiştekî nizanim. Got carna çû hemamê xwe şûşt got ban min digot got ya got ya got were were qelem qelem defter bîne qelem û defterekê bîne. Got digot xêr e çi ye got were tiştek hate bîra min. Got li wir dinivîsand. Ka çi gotin dihatin bîra wî stran digotin. Ev jî min bihîsta. Aram Aramê Dîkran di di hinek ewkê xwe de got yanî li her derê demê diçû ku derê tim stran di bîrê wî de û dinivîsand. Erê willa dî pîreka wî dibû. Mamoste em ê niha çi stranê ji te guhdar bikin? Yanî em strana piştî mêvan bêrîvan e û piştî bêrîvan rabe şêrîna li ber dila. Em ê niha birîvan guhdar bikin. Bêrîvan bêrîvanê çavreşê rû qeytanê rû kulîlka nîsanê xeml û kêla xwe girêde rabem herne dîlanê rabem herne dîlanê. Beriyê bêje bêriya van kerin dûr zeriya vêkin kêf û şahiya Beriyê bêje bêriya van kerin dûr zeriya vêkin kêf û şahiya Berî van berî anê çavreşê birû qeytanê û kulîlkanî zanê xeml û hêla xwe girêde rabem herne dîlanê rabem herne dîlanê. Beriyê gula şivane rûne û pîr kestêrana tena dilê şûjana Beriyê gula şivane rûne û pîr kestêrana tena dilê şûjana. Nan pêşê taxa jorî qirrik mircan û morî canê bi heyran û borî Nan pêşê taxa jorî qirrik mircan û morî canê bi heyran û borî. Nan pêjê tendûr xarê rû kulîlka adarê çima nayî êvarê hewşa me siyadarê rûnel bin siyadarê rûnel bin siyadar Bêrîvan bêrîvanê çavreşê bi rû qeytanê rû kulîlka nîsanê xeml û hêla xwe girêde rabem herne dîlan rabem herne dîlanê. Belê deng xweş bê mamoste. Mamoste em niha hinekî behsê halê hazir bikin. Tu li kîjan navende yê çandê tu berdewam dikî, kar û xebatên ku niha hûn dimeşînin. Te behsê kir ku tu endamê Koma Pale ye. Em hinekî behsê cihê ku tu lê kar dikî, Koma Pale heftê çend cara karê xwe dikin, tevlî çi dibin, em hinekî vê tiştina bi guhdarê xwe re bêjin. Belê mamoste, berê her tiştî, berê me got ev Koma Pala, me got ev Koma Pala. Ji sala 80 û jor de koma me Koma Pala bû û em hatin vê navbendê çand û hunera Mihemed Şêxo. Ev bû 10 salê me teqrîben ket sala 11. Me xwe li vir bi cî kiriye û bi Xwedê vê komê em bi cî tînin, koma me Koma Palayê û em stranê kevnetorî dibêjin. Her hefteyê di derba jî em provê me heye. Sebta û sêşema em prova dikin. Saeteke, saet û nîveke muhim em prova dikin. Eydê Newroza em ji xwe strana çê dikin. Hevalê me strana didim wa em dixwazin bielimin, kewres li me vegerînin. Va stranê wilo em kar dikin. Wîn çend kes in endamê we niha halê hazir çend kes in? Halê hazir heval Hisên e, heval Mihemed nû hatiye nav me, heval Cemal e, heval Delîl e, em pênc in bi eqlê me. Ev hemî jî stranên gelêrî û stranên kevnetorî dibêjin. Kevnetorî. Delîl stranê aram baş xweş dibêje. Ema em dixwazin, ez dixwazim wa bînim ser riya meselen ev stranê kevnetorî em ji bîra nekin. Cardî ez têm çavê hunermenda li her çar parçeyê Kurdistanê ku kevnetorî em ji bîra nekin. Komê we wek Koma Pale zêdetir stranên kevnetorî yanî girîngiyê dide stranên kevnetorî û dixwaze di nava nava komê de stran û bernameyên ku çê dikin stranên kevnetorî bêjin. Çalakiyê we çi xwe çi ne yanî niha di nava gel de di nava civakê de li derê taybet li bajarê Qamişlo çalakiyên we tiştên ku em bêjin li dar dixînin çi ne çi tişt in? Mamoste tiştê tê ser milê me em dikin. Em amade ne. Tiştê ku bê ser milê me berê me gotiye ez stranê bav û kala ê demên kevn û sala ê cotiyar û bêrîman û pala em dibêjin. Li çi ciyê ku hûn çi mamosteyê ku ji me re bêjê li îro ji me re gotin wextê ku ku heval Sîpan kêfa min gelekî hat. Min got em ji hev fêm dikin. Bêtir kêfa me bê. Rastî jî mamoste niha kesên ku me guhdar dikin pir mereq dikin. Ji ber ku bi rastî jî yanî gelek hunermend hene dengê wan stranên ku dibêjin taybet nifşê niha yanî ê kesên niha guhdar nekirine. Gelek sala jî demê ku em car carna me hevdu didît yanî gelek stranên ku te digotin mirov fêm dikir ku bi rastî jî yanî divê stran çawa bê yanî û gelek stranên ku rastî jî gelek cara ez wisa yanî demê hinek stran te digotin wisa pê dihesîm yanî bi rastî jî yanî tiştekî berê me guhdar nekir yanî. Ê temenê me jî ne ew temenê pir mezin e yan jî me demê we jiyan nekir, me bi hev re jiyan nekir yanî lê stranên hûn dibêjin yanî xuya yanî stranên ku em bêjin hinekî behsê civakê dike, behsê serpêhatiyê ê ku em bêjin nava em bêjin taybet Qamişlo deverê em bêjin derdorê Qamişlo vê herêmê hatî kirin çîrokê ku çêbûne demê wî behsê wan dikin em jî dibêjin em dibînin ku yanî di demekê de ev tişt wisa çêbûne. Halê hazir stranên ku tu dibêjê stranên nû tu hewl didê çê bikê yan tenê stranên ê berê te çêkirine ew mane yanî? Na mamoste ez çê dikim. Ana sê strana ez çê dikim. Stranê xweş bi çêkirine. Stranê min tev de jî wilo wek hezîn in. Heşî lawikê min. Ez dixwazim wilo melûlî ez dibêjim. Berê me got me got em stranê bav û kala dibêjin ê demê kevn û sala ê coteyar û bêrivan û pala. Kêfa me ji va stranan tê. Di nav re meselen em ê strana Sîpan bêjin. Sîpan sê meqta gotine. Stran çi ez lê guhdar dikim got tişkî lê zêde bikim got pê kevê. Ev stran wê bûr kevê ecebna wek dara serê salê got tu deynê te dî derê salê salê mero darkê da tişta pê vedikê. Şaxek jê kê min ez wê şaxê da dikirim. Yani demê tiştekî lê zêde bike Li gor wê. Belkî hinek qebûl nakin. Wallahi em ez dibêjim jê ku qebûl nekî jî ez nizanim. Bes ez dibêjim li gor ez dibêjim ke ew jî dibe awa ha. Ew stran jî ew gotin jî dibe êwa. Yani demê te wisa kiriye carê te ji wê hunermendî re gotiye meselen ez meqteekî zêde dikim yan jî ez Yek ji min Seîd Yusuf re got. Belê ha. Min çi jêr got? Min got mamoste stranek te heye dibê li min negirin derdê min gelek giran e ne? Belê. Got belê. Min got ez çîrokê jêr bêjim çawa ye? Got çawa yanî got bêje. Min got di do dil ketin hev. Evînî kete neqeba wa. Belê. Dil ketin. Lawik emrê wî 45 sal e, keçik emrê 13 14 salî û dil ketin hev. Keçik ew kêlika wî dibînê. Ama zilam dil girtî dil jî çawa ye? Di evîna ji dil weke hevê deqê got kevê ser dil ser naçe. Serê xwe jal goyê. Min got li vir îja lawik dibê li min negirin derdê min gelek giran. Li min negirin derdê min gelek giran e. Yar biçûk e xweşik ew gelek nezan e. Goh nebînim li ber min dibê mij û moran e. Roja ez dêşim zanibin keç nexuyan. Wextê keçi xuya nake ev dibê li min negirin derdê min gelek giran e. Îja sê meqteyê wê hene. Îja rabû ev çîrokaya hesê meqteya herêkê ez dêrim keçik çilo ji keçikê re bêjî û keçik şûn lê vegerînê. Belê ha. Ji ber got aferim. Min got min çîrok got min strana te negotiye. Ez çîroka wê dibêjim. Weke min hişt hîwar di nav wan çêbibe. Belê, aha, guftûgû. He, min hişt hîwar neqeba xort û keçikê. Ji ber xort mezin hema keçik ew kêlîka wî dibîne ji bîr re dike. Evînî gelkî ne pê min. Îja dibê çi jê re bêjim? Zaroyê ez pê re ketimê. Lê dinêrim heta herd û çavê min diqerimê. Bi va gotinê wilo. Îja min gelek tiştê wilo ez dixwazim bêjim. Mamoste bi rastî jî yanî gelek kar û xebatên wîn dikin û em bêjin huner û stranên ku hûn çêdikin û we gotiye û me ji we guhdar kiriye bi rastî jî yanî dihêlê ku em ne tenê em Gelek kesên ku em bêjin bi ruhê welatparêzî, bi ruhê girêdanbûna axê, yek ji sebebên girêdanbûnê û hezkirina ji welatê xwe dengbêjê me ne, stranbêjê me ne û yek ji wana tu ye. Demê ku wîn vê strana dibêjin ez bi xwe yek ji wana. Demê ku di gelek ciha de me te guhdar kiriye, stranên tu dibêjê ez pê dihesim, ez carna dibêjim pir baş e ez kurd im, pir baş e ez Ez bi vê bi vê hunerê û bi vê bi vê kevnetoriyê em mezin bûne û em guhdar dikin, em jê fêm dikin. Bijî ji te re. Û em bi rastî jî hatinê te ji bo vê bernamê û tevlibûnê te ji bo vê bernamê ji bo me tiştekî pir mezin e. Û hemî guhdarên ku ji me guhdar dikin, hunermend û dengbêj Zêdan Bavê Ferîd bi rastî jî yek ji hunermendên ku ji salên kevn û Salên a niha yê nû jî jiyan kirî û dîtiye û em jî em jî wî dibînin û em pê re didin distînin û gelek cara jî em bi bi hev re jî di nava hinek çalakiyan de em cihê xwe digirin. Rastî jî em kêfxweş in ku tu îro bûye mîvanê bernameyê me. Bawer bike ji Xwedê, tu nizanî zê bê çi ana. Min sûnd dikir li ber Xwedê xwariyê, heta ku emrê min hebe min bi min bi xwîna şehîda sûnd xwariyê. Heta ku ez sax bim, ez ji dev ji navbendê bernadim û ji dev ji tirana jî. Û min gotiye ku ez mirim jî ji dêvla girî û Quranê û filana ji mir ser min bistirîne. Ê min bêjin, ê xwe bêjin, ez guhdar bikim di wê qebrê de. Mamoste, em gihîştin dawiya bernameyê xwe. Gelek spas. Guhdarên hêja em carek din gihîştin dawiya xelekeke din ji bernameya Kêliyên Hunerî. Heya xelekek din bibînin xêr û xweşiyê de, lê berî ku em bernameyê xwe bi dawî bikin em ê stranek din ji hunermend Zêdan Bavê Ferîd guhdar bikin û bi vê rengî jî em ê xatirê xwe ji we bixwazin, wîn her hebin, her bijîn. Rabe şîrîna li ber dila xwe bixemilîne rengê gula Rabe şîrîna li ber dila xwe bixemilîne rengê gula Keziya tu berde ser mila tu kil bike çavên belek Keziya tu berde ser mila Tu kil bike çavên belek. Hûrik bûn wan keziya berdaye ser temeziya Hûrik bûn wan keziya Berdaye ser temeziya Deyne li ser sîngên bilind Takrîhana li ber kakiniya Deyne li ser sîngên bilind Takrîhana li ber kakiniya Rabe şêrîna li ber dila Xwe bixemilîne rengê gula Rabe şêrîna li ber dila Xwe bixemilîne rengê gula Keziya tu berde ser mila tu kil bike çavên belek Keziya tu berde ser mila tu kil bike çavên belek. Zêra bi pêçel aliyê heya bigihê ser pehliyê Zêra bi pêçel aliyê heya bigihê ser pehliyê Xwe kar bike ji bo şahiyê Dabîna te naçî gelek Xwe kar bike ji bo şahiyê Dabîna te naçî gelek Rabe şîrîna li ber dila Xwe bixemilîne rengê gula Keziya tu berde ser mila Tu kil bike çavên belek Keziya tu berde ser mila Tu kil bike çavên belek Rabe damçîne govendê Te şêrîn û gewr û rindê Rabe damçîne govendê Te şêrîn û gewr û rindê. Ez aşiqê çavê te me, ez dîldarê bejna te me. Ez aşiqê çavê te me, ez dîl.